Ez Hesen Gemo me, layê Emînê Gemo, ji gundê Gemo, ev gundaya gundê Gemoyê, dûrî Hesekê bi 35 kîlometre bi şimalî Hesekê ye, dûrî Qamişlo 45 kîlometre nê teqrîben dûrî Tilibrak 10 kîlometre. Gundê ê cîwarê me li xerbî me dikeve Gewê, li qublî me dikeve Tilsara, li şerqî me dikeve Xerbe Sirt, li şimal şimalî me li bakur dikeve gundê Koçeriyê. Teban Etê li pişt Koçeriyê yê ew jî şimalê me ye. Ev gundaya Ala Meazin wek ez zanim di 1950 de hatiye avakirin. Teban Gemo ava kiriye Hecî Husênê Gemo wê çaxê hatin gund û ev gund girtin, kirîn û ava kirin. Sikanê gund yanî bê çiqa mal di gund de bûn ew yanî kev em ê bêjin zêdî 10 mala bû. Berî yanî ev krîza Sûrî û berî wêna jî hinek derketin bajara ji xwe dişixulîn li bajara man û hinek man û di krîzê de jî gelek alem derketin. Anka sê mal tenê mane di gundê û ev çika gundê me ye yanî gundê Gemoyê bû plana bûn.